Ji stûdyoya Bûyer FM êvara we bi xêr û xweşî be guhdar û temaşevanên me. Bernameya Çirûskên Rojiyê û mêvanê stûdyoyê Mele Ebdilkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişloyê. Mijara me îro gelekî girîng e. Ez bawer im hûn tev di li hêviya vê rojê ne di heyva Remezanê de. Em bihêvîn ku hûn tev di jî beşdar bibin û hûn tev di jî heger pirsên we hebin li derbarê mijara me de hûn beşdarî me bibin. Em ê bi xêratina Seyda bikin û dest bi bernama xwe jî bikin. Êvara bi xêr bi Seyda. Ser çava bi xêr selamet. Hûn û temaşevan tev de jî bi xêrê hatin. Hêviya me ew e ku Xwedê vê rojiya hanê bi dawî bike bi xêr û xweşî û selametî û bi aramî ser hemû miletê cîhanê li ser hemû misilmana li ku bin. Mijara me ya îro ji xwe diyar e êvara 27 yê ji xwe îro wê Leyletul Qedr bi bêguman ji xwe di dehkê dawî de dibêjin di rojên ferdî de ne. Hey wê seyda ji me re tev di şîrove bike. Eger pirsên we hebin di riya telefona erdê 429 101 hûn dikarin telefonî me vekin em ê jî bersiva we bidin. Hem jî di riya weşana zindî re bûyer erebî hûn dikarin komêntekê binivîsînin em ê bersiva we bidin. Di dawiya programê de di riya WhatsApp re 093 82 80 81 4 hûn dikarin nameyekê binivîsînin wê bersiva we bê dayîn înşallah di dawiya xelekê de. Me got mijara me wê çi bi pirs gelek hene em hêvîn ku hûn jî pirsarê bikin ji me re yanî xeleka me zengîn bikin bi pirsê xwe û bi mudaxelê xwe bi telefonê xwe ev bername ji bo we ye ji bo xizmeta we ye ji bo hûn sûdê jê bigirin. Lê destpêkê seyda em dixwazin vê pirsê girîngî û fedl û xêra Leyletil Qedr û sedema yanî sebeba ku ev nav lê hatiye kirin û û yanî sebebên vî qedrê hanê çi ne? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê Teala taata we û rojiya we tev de qebûl ke inşallah Teala. Taban şeva Leyletul Qedrê yanî bêşek ew efdel el-leyalî alel-îtlaq yanî. Li cem Xwedê Teala şeva herî xwe baş şeva Leyletul Qedrê ye. Û taban ayet û ehadîs wê bi me werin. Te pirsî çima yanî navê Leyletul Qedr ew çima Qedr navê kirina ev şev vê şevê yanî Qedr. Sê esbab hene yanî wilo ulema gotine yek jê ji ber ku tuqedder fîha el acal و الارزاق و الاحوال Xwedê Teala di vê şevê de va tişta va tişta hemika diqedirênê. Ya di duwa hineka gotiye ji hingî qedr û ezamet û mekaneta vê şeva hanê heye. Taban ew girêdayî ye me got her Xwedê Teala wextê wilo teşrîfekê didê rojna ew cihna bîkon yanî meyzek wê tiştê heye. Ew girêdayî ye bi tiştekî ve meselen. Fe ji ber ku şeva Leyletul Qedrê de wê şevê Quran Xwedê Teala peya kiriye. Fe Xwedê Teala ev qedrê ha û qîmet û ezamet daye şevê Leyletul Qedrê. Ew hinek qewlek siya heye dibêje ji ber ku hingî îbadat û taat û limêj û ewna Xwedê Teala qedr û ezametê didê wa wa îbadata fe ji ber wilo navê wê bûye Leylet el Qedr. Belê Seyda. Seyda baş e, her tiştek gotinek tê divê ji xwe tiştekî ku piştgirtiya wê bike weke em bêjin ehadîs û ayetên pîroz di derbarê vê mijarê de hatibin. Gelo ji bo fedlê wê na fedla Leyletul Qedr yanî çi ehadîs û ayatên pîroz ji bo wê daketine? Taban ekîd e şevekî giring e û muhim e û ji ber wilo Xwedê Teala di çend ayeta de yanî behsê kiriye. Yek jê Xwedê Teala dibêje Bismillahirrahmanirrahim Hamîm wel kitabil mubîn inna enzelnahu fî leyletin mubareke inna kunna munzirîn fîha yufraqu kullu emrin hekîm. Emren min indîna inna kunna mursilîn rahmeten min rabbike innehu huves semî'u el alîm. Feevna ev ayetek Xwedê Teala behsa Suret el Qedr ew Leylet el Qedr dike. Ya dua Xwedê Teala behsa ayet el-Sawm de şehru Ramadan ellezî fîhî unzile fîhî el-Quran. Fe ev hîva Remezanê Xwedê Teala gotiye ew roja ku Quran tê de paya dibû, ew meha ku Quran tê de paya dibê taban ew ne di Leyletil Qedr de Xwedê Teala paya kiriye. Bi delîl Xwedê Teala di Suretil Qedr bi xwe de gotiye, Inna enzelnahu fî leyletil qedr we ma edrake ma leyletul qedr leyletul qedrî xeyrun min elfî şehr tenezzelul melaîketu werruhu fîha biiznî rabbihim min kulli emr Selamun hiye heta matla el fecr. Fe Xwedê Teala di va ayeta de behsê kiriye û Pêxember jî aleyhî selatu weselam yanî di gelek ehadîsa de hatiye yanî hinek ji ehadîsa Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje men qame leyletel qedrî îmanen we ihtisaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbihî. Û Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam iltemisuha fil eşril ewaxirî min Ramadan û gotiye iltemisuha fî kullî witrin. Her rojê ferdî yanî. Û Pêxember selam marûf e eno dehkê talî de yanî kane yeştehid kane yeştehid fil îbade we yeşuddul mi'zar we îla axirî yanî we kane yuqîzu ehlehu Hirsan ino bigihê Leyletil Qedr diva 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 şeva de. Û hedîs hatiye diya me Aîşe ji pêxember pirs kiriye aleyhî selatû weselam ino heger şeva Leyletil Qedrê bê me ez çi tê de bêjim? Pêxember aleyhî selatû weselam ew elimand ew dua Allahümme inneke afuwun kerîmun tuhibbul afwa fe'fu annî. Baş. Ji xwe me wê gelek pirs jî bên ez hêvî dikim ku temaşevan û guhdar yên li me guhdar dikin. Eger pirsên wen di derbarê roja Leyletil Qedr ev şeva Leyletil Qedr ya ku îro wê bê lidarxistin çi pirsên we hebin ceger bikin rajin telefona xwe û telefonî me bikin 429 101 yên ku li me an li me guhdar dikin. Ji xwe temaşevanên li dervî welat jî pirsên we hebin binivîsînin înşallah wê bersiva we bê dayîn. Hem jî li ser WhatsApp jî çi pirsê bala we bikişîne ji me re rê bikin înşallah wê bersiva we bê dayîn. Baş Seyda di ji xwe di nuqteya dawî di hin tiştin hebûn we behs kir û pirsa me ji xwe me ji vê derxînên. Ew tiştin hene navnîşana şeva Leyletil Qedr dide diyarkirin yanî baş yek dipirse dibê ê gelo Seyda niha çilo em zanibin 27 mehî ka em ê çilo nas bikin tiştin hene navnîşana wê dide yanî ew wê çi bin Seyda? Belê ekîd e yanî Xwedê Teala îşaratin dane ser vê şiva henê û ehadîsê Pêxember de aleyhî selatû weselam hatine bes berî em her nê de te pirsa te ser qîmet qîmeta Leyletul Qedr me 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 ji bîr kir yek jê ino qîmeta Leyletul Qedr ino Xwedê Teala Quran tê de paya kiriye. Xwedê Teala bi inna enzelnahu fî leyletin mubareke. Fedwê şeva ku Quran paya bû Allahümme salli ala Muhammed şevekî de şevekî de paya bû ila es-semai dunya û ji wê derê vêce bil muferreq paya bûye gorî munasebata û ser 23 sala ser ser pêxember aleyhi salatu vesselam paya bûye. Ya di dua Munasebe wêne munasebeke ino Xwedê Teala me ji me tê de got ino mutealliqa bi ino Xwedê gotiye fîha yufraqu kullu emrin hekîm. Çi tiştê hey muelliq muqedder hemû Xwedê Teala di vê şevê de erzaq, amar, acal ev temam Xwedê Teala di vê şevê de û sebebê sisiya ino Leyletul Qedra ev şeva henê Xwedê Qedr dayê de ji ber e'mal tê de ecûr mudaaf in û sewab Xwedê Teala tê de mudaaf dike. Ema em werin ser nîşanê wêne û îşaratê Leyletul Qedrê. Taban ehadîsen hene meselen yek jê dibêje inu tatlu'u şems sabîheteha la şua'a leha. Weke dibê ew çi dibêjin tîrêjê wê ne tîrêj jêr nînin yanî ew şua tê de nînin. Hedîsê de gotiye Leyletul Qedrî tetlu'u şems la şua'a leha keenneha tastun weke firaxekî ku girover yanî weke giroverekî ye. Tayib li vir em bipirsin çi manî şua tune ye? Yani tiştekî gelkî muhim e ino çilo çilo şua nîne. Ulema gotiye gotiye ji ber ku hingî melaîket dadikevin. Tulu'an ve nuzulen. Û bi ecsamê xwe û bi perê xwe, ecnîhê wan e, teban Xwedê Teala wesfê melaîkete daye, Ulî ecnîhetin mesna we thulatha we ruba, fe dibê per ji perê wan e ew meselen bisewirên wextê ku meselen tavik hebê û wilo ke dibê em bêjin sirbek kulih. Wilo wilo bi xurtî, bi zehfîtî derbas bibe di ezmana re, bikeve neqebîna tavikê û erdê de. Mesela wê bike sî. Ha nahêlê ku wilo tavik xweşik xuya bike. Fe bela teşabuh ino tavik melaîket yanî hingî dikevin neqebîna erdê û tavikê de dibê dibê ew nahêlin ew tîrêjê wê xuya bikin. Heta tavik û li weke giroverekî xuya dike û bes. Ji hingî melaîket dadikevin û diçin banî. Tulu'an we nuzûlen bi ecsamê xwe ê ê nûranî û bi bi perê xwe winda dikin wa tîrêje û wê tavikê. A di duwe dibe yetlu'ul qemru fî mislî cifne. Heta heyv xwe weke cefnîkê wilo em bêjin. A sisiye dibêje di wê şevê de cew ne germ e ne sar e. Yanî şevekî mu'tedil e yanî. Ne ew germa zêde û ne serma zêde yanî. Ji hedîsê gotiye la barîde la harretun we la barîde leyletun semha. Talqa la harretun we la barîde. Ya dî dibêje dibê wê şevê stêrik danakevin xwarê. Ew şuhub. Şuhub çênabin. Şuhub tê de çênabin. Yanî ew bi Xwedê Teala gotiye ew şuhub tavêjê şeyatîn e. Fe li wê şevê stêrik danakevin yanî ew şuhub. Wextê ku hinek tiştna bibînin me to ew saroxa Rûsî ye. Ew ku la hêl ezman e. Hê zîvirê yanî. Tiştek danakevê vê şeva henê ew ji ber ku Xwedê Teala gotiye selam. Selam ser hemû tiştî ser hemû tiştî selam e yanî. Taban Xwedê Teala erê de yanî ser me ji me re nedaye xuyakirin. Rast. Yanî no kîjan şevê ye? Yanî ekî de hikmeta Xwedê Teala tê de heye. Ew jî ji ber xatirê însan yanî herîs bê. Ino ino ne bes şevekî tenê rabê yanî gelek şeva rabê. Ji ber ku Leyletul Qedr em zanin heyva Remezanê de ye. Tamam? Feîzen gerek yek her şev bernamcek wî hebe weqti seher yanî her şev ez narabim ji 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 mexrebê heta fecrê ez nerazim na welakin wextekî tê de bieyne ne bi vê niyetê ino iltîmas leyletil qedr ino ji xwe re dua bikin ji xwe re zikir bikin îla axirî fe ji serê remezanê ve ez nakim dehkê talî weke pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye iltemîsuha fil eşril exîrî min remezan. Ji ber ku hinek ulema gotiye di neqilê yanî ne sabit e yanî ji salê heta salê di neqilê. Ya dî jî wextê ku hûn nikarin dihkê talî hemikî îhya bikin bilê ji bo Leyletul Qedr el leyalî el furada ew Siviktir kin yani. Belê şevê em bê kit kurmancî bêjin kit ferdî dua şeva de rabin. Dua şeva de ne Leylet el-thalith wel-işrîn wel-xamis wel-işrîn wel-sabi' wel-işrîn. Yanî hin bi hin ji me re qelisan. Hê jî bêtir erê. Ha, ji me re nêzîk kir. Erê, ne got 21 mesela. Ya dî got fi iltemisuha fi leylet el-sabi' wel-işrîn. Hedîs wilo jî hatiye. Tamam. Taban suret el-Qedr hinek ulema ew li tê jê istinbat kirin. Jê jê wilo istinbat kirin. Gotin leylet el-Qedr sureta leylet suret el-Qedr sih kelîme ye, sih gotin e. Fe û ser rojê heyvê yanî. Fe gotine selamun hiye. Hiye. Hiye wextê hat hedandin 27 kelîme 27 ye. Teyib yek wê wê yek dixwaze nîqaşê bike. Yek dixwaze ew cîdalê bike. Wê bê teyib belkî 29 roj bin. Ha? Em ê bêjin li qedir du cara kerîriye. Carekê hezif ke dîsa bû nuh, 29 yanî. Yanî ev mecal ji vê jî neştine. Mecal nîne yanî. Berê Seyda. Em dîsa jî tînin bîra guhdaran heyî me pirsê we yanî wê bê bersivdan. Nizanim telefonek li ser WhatsApp ji me re tê em vekin em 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 dikarin riya headphone re ji ber helbet wê wê pirsek hebe. Pirs hebin kerem kin. Baş e. Ji bo. Em karin pirsa xwe. Elo. Ser çava gelekî bi xêr. Kerem bike. Baş e navê xwe bi diyar kirin û pirsa xwe bêj. Navê min Mela Mihemed Mesûm. Wî ser çava gelekî bi xêr. Ser çava gelekî bi xêr Seyda. Ehlen û sehlen. Desteng. Hinekî dijî dikar bi deng Seyda dikar bi sema'a xwe jî deyne? Ne ez hez dikim bes min got belkî. Dengê min dikin mamosta. Belê kerem bik baş dengê te. Ez destpêkê ez meha Remezan li we pîroz dikim û şeva Leyletul Qedrê li te û tema temaşebayê we û guhdarê we û taybetî li Seyda Mela Ebdulkerîm dostê xwe û birayê xwe yê ezîz. Serçava Seyda gelekî bi xêr Mela Muhammed Serçava Hasan. Seyda bi xêr û silamet Xwedê Teala ji te razî bê. Seydayê min hûn tev de înşallah rehet bin. Allah yibarik fîk Rehmet dê bavê te. Kerem ke. Ez dixwazim wilo mişarekeke besît ez nawiha bê ez bikim. Kerem ke em teşerruf dibin. Guhdar din. Belê qurban. Di keşafê de tê derbaskirin Zurr ibn Hubeyş Xwedê Teala jê razî bê. Bêjim got Ubey ibn Ke'b Em got got ez benî Ebdullahê bin Mesûd dibêje meha re şeva Leyletul Qedrê salê timamî de ye. Got Ubey ibn Ke'b Xwedê Teala jê razî betin got wellahî Ebdullahê bin Mesûd Xwedê Teala rehma xwe lê kê zanîbû şeva Leyletul Qedrê di meha Remezanê de ye û zanîbû di şeva 27 de ye lê wellahî Negot ji we re win xwe tembel nekin û xwe xemleys nekin û win lêm qate bin vê şeva hana. Seydayê min yanî ev şeva mubarek em dixwazin şeva xêr û bereketê bi timamê miletê musilman bi taybetî miletê me yê Kurd ê Rojava. Amîn ya Reb. Îmamê Buxarî Xwedê Teala jê razî bê ji Ibn Ebbas rîwayet kê bêje Pêxember gotiye sallallahu aleyh weselem weke niha Seydayê me got hiye fil eşr el ewaxir hiye fil eşr el ewaxir. Ev ê dihê dawîna enî em dixwazin timamê musulmana, timamê milet li vê şeva hanakê, va şevê hanakê miqate bin. Dawî de ez gotina xwe ez derbas dikim bi gotina Şêx Ebdulqadirê Gêlanî kitêba El-Gunya enî lefteka wilo teyib û mubarek dibêje, Qeddesallahu sirrehu, bêje Hez Cenabê Cibraîl eleyhisselam dema şeva Leyletulqedrê bê, Bêje cîkî nahêle ku cihê taetê bê û zikr û îbadetê bê îlla silav dike li wan. Gotinê ku Seydayê Şêx Ebdulqadir elamet heye înû ev şeva ha ji me qebûl bûye ku belê ku yek ji wê şevê ku heya we ji feqîra hebe. Subhanallah. Û yek ji wê şevê ku çavê we hêsira bikin. Û yek ji wê şevê elametê ku win gihanê de we îdrak kiriye ku wê şevê ku Xwedê Teala Ezze we Cel heqê kesî li we nehêlê Win heq û hiqûqê mezlûma win vegerênin. Seydayê min ev mudaxela min a û ez tême destê we ez Allah yecazak xêr. Mubarek li we. Saet xweş Seyda rehmet lê bavê te cezakallah xeyran. Saeta we xweş gelekî spas. Te kêfa me erî. Aleykum selam. Gelekî bi xêr, gelekî spas Seydayê Mela Mihemed Mesûm ji Mêrdînê bi me re bû. Gelekî spas. Hêviya me ew wellahî ku rojane kesekî ilimdar de yanî kesekî ku ola Îslamê de hinekî zane bi zanistî dor wî hebin karibe bi me re biaxiv cihê şanaziyê yê. Em gelekî xweş in silav ji bo we jî. Em ê vegerin mijara xwe Seyda ji xwe tiştên ku we digotin yanî heger em bi dawî bikin elamat Leyletil Qedr yanî. Belê xilas bûn me re xilas bûn elamet me re bes no Pêxember aleyhi selat we selam dibê şevekî rûniştiye ji derve qerbelix çêbûye. Keenno xîlafek çêbûye li navbera du ji sehaba de ew îla axirî. Fe Pêxember aleyhi selam wextê ku dengê we hat yanî wextê ku şer çêdibê şeyatîn hazir dibin. Helbet. Wextê ku şeyatîn hazir dibin melaîket li wî cî namênin yanî. Fe Pêxember aleyhi selatu weselam got wellahî yanî ilm ji min re hat ino kîjan şevê ye welakin ji ber pevçûna vana ew qerbalxa ku çêbû rabû. İlm ino Leyletul Qedr di kîjan şevê de ye. Febitalî ino yanî hikmeta Xwedê Teala tê de heye ino yanî nehat naskirin welakin. Ê me li cem me wek dibêjê ê êk alim dibêjê ser mesela eydê ino eyd çilo ye û kengî ye dibê kullu yewmin la asîllahe fîhî fehuwe eyd. Rast e. Çi roja ku ez guneha tê de nekim ew eyd e li cem min. Çi şeva ku em rabin bes em zikrê Xwedê bikin bes em bi Xwedê re wilo kêlîkna derbas bikin û her şev Xwedê Teala yanî ne bes ez yanî ji bo xatirê temaşevan û guhdar ne yanî nefikirin ino wela Rebbil Alemîn rehma wî û weke dibê nizûla wî ne bes vê şevê tenê ye. Her şev hedîsa pêxember heye aleyhîssalatu wesselam, Innallahe yenzîlu fil hezî'il exîrî minel leyl. Île semâ'id dunya feyunâdî elâ hel min mustagfirin feagfira leh elâ hel min mubtelen feuafiye elâ hel min talîbî hace feutiye elâ min elâ keza kela elâ keza hetta tetlu'a şems ve zâlike kulle leyle. Her şev e yanî ev mesela henê fe ez karim her şev bikim Leyletil Qedr weke Seyda gotî ino di salê tevî de ez karim her şev bikim Leyletil Qedr. Ew Leyletil Qedr çi manê me got ji ber ku yanî Xwedê Teala Quran tê de paya kirî ez ê her şev rabim yetlûne kîtabellahî anae'l leylî we etrafe'n nehar ez ê Qurana xwe bixwînim ez ê rabim di rik'et teheccud ji Xwedê re bikim ez ê rabim hinek zikr û dua ez ê bikim Fe min ji xwe re kire Leyletil Qedr yanî her şev û ji xwe di Remezanê de em dirabin sihûrê em dirabin yanî bere di bernamece me de yewmî hebê yewmî de ino welle belkî ev şev e ji serê Remezanê heta axir roj ema şeva 27 ji ber ku weke dibê edille hene ehadîs hevdû bêhtir xurt kirine xwe yanî qewîn kirine fe terkîza me bêhtir ser vê şevê ye û di vê şevê de Dibê cemaî yanî carna wilo di mizgefta de û di îhya dibê yanî. Xwedê Teala bike ji nesîbê înşallah em karibin îşev bigirin û Xwedê Teala ji me qebûl bike înşallah. Seyda divê divê vê şevê de çi çê dibe di şeva Leyletul Qedr de yanî ez bawer im hin jê jî hin agahî we di nav axaftinê xwe digotin lê em dixwazin wilo ev pirs yanî hebe yanî. Taban tiştê ku di Leyletul Qedrê de çêbûyî weke ayet û ehadîsa de ye xwe ya kirin di Suretul Qedr de Tenezzelul melaîke. Înna enzelnahu fî leyletil qedr ve ma edrake ma leyletul qedr leyletul qedrî xeyrun min elfî şehr tenezzelul melaîketu werruhu. El melaîke kî ne? Melaîket el ecsamên nûranî ye ew mexlûqatê ku Xwedê çêkirin. El ruh çi ye? El melaîketu werruh. El ruh Cibrîl e aleyhisselam, emînil wehy. Fe wextê ku ew başqe dike ew bêhtir meziyetê didê melek. Çima me got no Quran wextê ku paya bû ser Cibrîl paya kir bû bû efdelil melaîke. Û ser pêxember aleyhissalatu vesselam paya bû bû efdel el enbiya. Û di vê şeva henê de paya bûye bû efdelil leyalî. Û ser vê ummeta he paya bûye bû efdel xeyru ummetin uxricet linnas we hakeza. Yanî heme girêdayî ye bi mesela yanî ew qedr bi bi gotina Rebbil Alemîn yanî ne ji feraxekî tê. Fe el melaîke we ruh. Melaîket paya dibin, el ruh Cibrîl, Cibraîl aleyhisselam Xwedê Teala paya dikin, dibêje melaîket paya dibin, dibê heta cih namêne li erdê ino buqak li erdê namêne illa melaîketek tê de heye. Dibêje hiye ekser min ededil hasa, ededê zuxrê dinyayê, di dinyayê de wilqa melaîket paya dibin yanî. Taban melaîket wextê paya dibin belkî em êma em nabînin. Bes Pêxember aleyhî selatu weselam wextê cenaza Se'd bin Muaz de dibê derbas bûye camiyê. Camî sehaba got camî vala bû. Yanî valayî tê de hebû. Pêxember aleyhî selam ser teliyê lingê xwe meşiye. Ser teliyê xwe meşiye. Heta gihaye cem cenazê. Fe dibê man ecêmayî teecebna ya Resûlullah re'eynake temşî ala ruûsî asabi'î qedemîke. Dibê wellahî ew melaîketê ku hazir bûn ser cenaza Se'd bin Muaz wellahî lem ecid lî mewti'e qedemin ez pê lê bikim. Fe Pêxember aleyhi selam dît û hinek sehabe dîtin aleyhi salatu vesselam wextê ku di mareke Bedir de muşareke kirin îla axirîhî yanî. Fe fe dibêje dibê buq'ek yanî deqek li erdê namîne illa melaîket tê de hene. We hiye gotiye yanî ji ededê zuxrê erdê jî innel melaîkete tilkel leyla fil ardî ekseru min ededil hasa. Ji zixor jî bêhtir in melaîket bêne. Fe ew yanî nizûla melaîketa delaleta çi ye? Delaleta teşrîfê ye ji vê ummetê re û û izzetê ye ji vê ummetê re yanî. Kengî em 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 melaîket kengî wê bi me re bin, wê ên bi me re şer bikin, wê ên bi meiyeta me re bin, wê ên wextê ku em ser riya Xwedê bin. Yek hat cem Şêx Ednan. Rehma Xwedê lê bê. Gotiye de go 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 hûn dibêjin ew piştî herba Tişrînê bû go hûn dibêjin yanî melaîket li sefê mumina de şer dikin. Heram me nedît ne melaîket û ne la hum yehzenûn yanî. Go wela melaîket bi xwe hatin. Şêx gotiye de. Go bi xwe melaîket hatin ne ku nehatin. Bes dîtin emelê we û ê cihûwa wek hevdû ye fedev ji we qirahan û çûn. Xwedê jî razî be. Amîn ya Rabbî. Bersivek yenî wilo cihê xwe de bû. A di dua tiştê di Leylet Qedr de çêdibe erzaq û acal û ewna heme wek me gotiye fîha yufrequ kullu emrin hekîm. Xwedê Teala hemûka di vê şeva vê şeva pîroz de wa diqedirêne meqadîrê sihetê û nexweşiyê û emin û selam û xirabûn û xîna û feqr û erzaq hemû di vê şevê de tê tê heddandin yanî. Ya dî weke Xwedê gotiye selamun hiye. Ev şeva henê şeva selamê ye, emn û eman e û itmi'nan e û istiqrar e û rehetî ye û yanî di vê şevê de selam ye'um el cemî yanî tiştek ya çara û talî Xwedê Teala tê de di vê şevê de guneha efû dikî. Mexfîret zunûb. Dergeh vekirîn. Ebeden yanî ev vê feyê ku el seîd men wefeqehu Allah ku rabê vê şeva henê yanî îhya bikê weke bi innemel e'malu binniyat yanî gorî niyeta wî Xwedê bidiyê de. Fe em ez dibêjim dibê mezal wilo ye mezal innemel e'malu binniyat wextê ku em rabin bi wê niyetê û heta ku ne ev şev bê jî înşallah wê Xwedê Teala wê ecir Wê ji me re binivîsîne înşallah. Seyda berî ku merim pirsa xwe yî a dawî jî dibêjin heta sa wê şevê narên. Belê ji îşarata ye ev ji îşarata ye dibê sa narên wê wê şevê. Ew jî ji ber ku selam e yani. Selam e helbet. Seyda baş e xwişka xwişkek me li ser weşana zindî jî nivîsand lê pirsa me jî eyn wî ye. Ev bi mê mê bi hev re vê pirsê jî bikin. Kar û barên di wê şevê de baş in yekî li me guhdar dike ka em çi bikin Seyda ez umî me Ez nizanim bixwînim, ez herim camiyê, ez li malê bikim. Çi kar û bar emal û îbadatê ku mirov kare bike û di nav re jî xwezî we ji me re şîrove bikira ji ber pirsa xwişka me jî dibêje selat û tesabîh gelo çawa yî ew jî em dixwazin bi hev re hûn ji me re şîrove bikin. Taban ev şev me got girêdayî ye bi nuzûl el Quran yanî Xwedê Teala Quran tê de paya inna enzelnahu fî leyletin mubareke. Feya emelê gelekî yê muhim di vê şevê de ino el-iqbal ala kitabillah azze we cel û qiraet el-Quran û tîlawet el-Quran û tedebbur el-Quran yanî ino bêhtirê wextê xwe ez bi Quranê ve girê bidim. Qiraeten we tîlaweten we tedebburen we nezaran we lemsen ev hemû îbadat in. Te reşt te mucerred lems el-mushaf îbade ye. Te el-nezer fil-mushaf îbade ye. Te xwend îbade ye. Te tedebbur kir îbade ye, te tîlawet kir wilo bi ehkama re û wilo te pê dengê xwe xweş kir, ev heme îbadat in yanî. Feya ewil Quran ev na ya ewil. A di duwa ez vê şevê ez nerazim. Yanî wek sunneta Pêxember aleyh selatu weselam dibê kana yetwîl fîraş we yuqîzu ehlehu. Ehlê xwe dirakirin. Yanî dest pê dike ji mexrebê Heya selamun hiye heta matla'il fecr heta fecrê bimêne şiyar taban derbas bike bi cemî enwaê taat û îbadata de. A sisiya tê de pir bike dua. Ji ber ku şevekî mubarek e û melaîket dadikevin û îstixfar. Ji ber ku melaîket yu'emminûne aled-dua wextê ku hazir bin, wextê însan dua dike ew jî dibê amîn. Fe wextê ku melaîket bêjin amîn li cem Xwedê Teala înşallah wê mustecab bê. Û zikrê Xwedê el-baqiyatus-salihat, subhanallah, elhamdulillah, la ilahe illallah, Allahu ekber, efdelu zikr la ilahe illallah. Îla axirî ev temam. Allahumma afuun tuhibbul afwa. Temam dua dua Leyletul Qedr pir bike ev vêne ya ku diya me Aîşa gotî Allahumma inneke afuun kerîmun tuhibbul afwa fe'fu anna. A ya çara di emelê di vê şevê de el ikthar min es-sedaqat yanî serê Remezanê dibe em bêjin sedaqat û dehkê talî jî û bil exas şeva Leyletul Qedrê ji ber ku icûr bêhtir mudaaf in û înşallah xêr bêhtir e. Fe sedaqata di vê şevê de meyze yanî cîranê wî ne çû camiyê hinek feqîr dîtin yanî sedaqata biwezaynê. Bi nisbet selatê tesabîh teban hedîs pê hatiye hedîs welew yanî ne dereca sihetê yanî welakin hevdû qewîn dikin yanî gehaye dereca hesen dibêje selatû tesabîh pêxember aleyhî selatû weselam gotiye ê ku yanî karibê Her şev bikê bel bi ber bikê. Wextê ku nikaribê ji înê carekê. Wextê ku nikaribê ji mehê carekê. Wextê ku nikaribê ji salê carekê. Wextê ku nikaribê di emir de carekî ber bikê. Salat tesabîh. Salat tesabîh çi ne? Di rik'et bi di rik'et e. Di rik'et wê silav bidê û rabê di rik'etê dî wê ji di rik'etê dî jî silav bidê. Salat tesabîh. Bê ku niyeta xwe li cara dualê bîne? Taban bi niyet, bi îtîbar wextê ku selam da xelas bû îbadetek dî yanî bû li mêjek dî. Ji ber ku selam ew ji wîna ji mêjê derdixê, qut dikê. Fe ew 75 tesbîhe hene. Subhanallah, elhamdulillah, la ilahe illallah, Allahu ekber. Wextê ku mucerred ewel çî niyeta xwe lê anî got Allahu ekber beriya Fatihê bixwênê 15 cara wê bêjê Subhanallah, elhamdulillah û la ilahe illallah, Allahu ekber. Piştî ku Fatîhe xwend û hinek Quran xwend, berî herê rikûê deh car e. Di rikûê de deh car. Semî Allahu lîmen hemîde di îtîdalê de deh car. Çû sicûdê secda ewil deh car. Di neqebîna her du secda beyne secdeteyn deh car. Secda di dua Deh car wilo bû 75 tesbîha. Ev rik'etek çû. Rik'eta diduwa jî wilo. Feya diduwa wextê ku giha teşehudê tehiyatû karê beriya ku teşehudê bixwênê karê bêjê û karê piştî ku teşehud xelas kê dîsa deh cara got Subhanallah elhamdulillah ve la ilahe illallah Allahu ekber deh cara got wê silav bidê. Ev bûn du rik'et. Xelas her rik'etekî 75 cara Subhanallah. Yani wilo piçkî dirêj dibê. Heta ku kurmanc kurmanc dibê mêja dirêj. Mêja dirêj erê rast. Nabê salat tesabîh nizanin dibê dibê mêja dirêj. Belê rast. Taban hinek berê ez werim xortek ji min pirs kir go go pîreka min yani bi halekî ye. Fe yani karê rûniştî bike. Çi wed'î Ew karê meselen direk ed kirin xwe rehet bike. Ne ne bi dirûra pey hev de bêjî yanî. Ev jî heye. A yanî bere nîv saet bikevê nedê xwe rehet kir, quwetayê pê hat, rabê cer dî her du rik'etê dî bênê û wesallallahu aleyhi ve sellem. Cezakumullahu xeyren kesîren Seyda destê we sax be dema me jî bi dawî dibe spas ji bo guhdarkirina we spas ji bo Seyda min digel deayekê kurt îro dea gelekî qebûl dibin hêviya me ku ev deqa ku em tê di cihê qebûlbûnê bi înşallah Em ê bi hev re destê xwe hildin înşallah cihê qebûlbûnê ya Reb. Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme teqebbel minna cemî a'malina, Allahümme teqebbel minna ta'atina, Allahümme teqebbel minna salavatana ve siyamana ve qiyamana ve cemî ta'atina ve ec'alna ya Rabbena min utaqai şehri Ramazan el mübarek. Allahümme ec'al hâzihi leylete leyletel qedr ve ec'alna minellezîne yuhyûneha ala nahvi'llezî yurdîke anna ya Rabbel alemin. Allahümme ec'alna minellezîne sâmû ve qâmû ويقومون ليلة القدر إيمانا واحتسابا بك حتى تغفر لنا ما تقدم من ذنوبنا يا رب العالمين اللهم وفقنا لطاعتك ولعبادتك في هذه الليلة المباركة يا رب العالمين اللهم أتمم نعمك علينا يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على طاعتك وعبادتك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.